Ez çi bikim? Ez çi bikim ber vî bextî? Felek mimîş ser vî textî? Ez bê derbûm bûm birîndar, bi zora şûr bûme dîndar. Piştî hezar salên çûyî, doz jî mira bûne kûyî. We digotin ne min miletek im, xayê soz û qerarek im. Lê bê bawar ew gurên har, çe heftê çar carên mayîn, şûrê xûnê ser me danîn. Ka dostê min, çira nayê? Çira dinya çav dadayê me re nayê? Îdî 1400 sal e ev qetila ser me maye. Ji berekî mane kanî, lê ev kanî tu carekî neçimiqî. Ez çi bikim? Ez çi bikim bê bawara, ew ê nezan, bê îmana? Bûne reber, bûne xayî, qerar dane dest neyarî. Bi zora şûr tîne xwarî, weletê me dikine xalî. Ez çi bikim? Ez çi bikim wan kafira? 1000 salan mera dost bûn, rojek rojan bûne xayî. 1000 salan mera dost bûn, rojek rojan bûne xayî.